Hîvara ya bi xêr bê gelê hazira. Hezar carî pêrij bê ev miraza, aqîbet li mirazxwaza bê. Bi navî bavî zêve bavê behrî ji binyana gundî Bircê. Nîvana giya silav dike dibê ehlen û sehlen. Nîvanî dûr û nizîk hîr û hazir bî li ba şahiyê. Bi navî bavê Bûkê. Îbrahîm Îbrahîm bavê Cemîl binyana gundê Mabeta. Nîvana giya silav dike hazira tevda dibê ehlen û sehlen ji nîvana tevda ra. Êlê niha em ê wextek xweş û delal derbas kin bi hunermendê şoreşê Melkûbaniyê dîl kêlek YPG û YPJ. Hîro nîvanê me yê li Denîmark bi çepikên we û delalî tev hunermend Bangînê Efrîn Hukme Cemîl. Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Birînê her dişkînê, Li Kurda dişkînê. Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Birînê her dişkînê, Li Kurda dişkînê. Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Her dişkînê, Li Kurda dişkînê. Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Birînê her dişkînê, Li Kurda dişkînê. Reşo veger Efrînê, Kurdo veger Efrînê, Birînê her dişkînê, Li Kurda dişkînê. Saet xweş. Spas. Tabê şahî ye û em hatine îro şa bibin û bireqisin û bikenin û biçepadin û bilexes yanê ne şahiyak normal e ji min re şahiya keça meriyê min e, keça Mabeta ye û lawkê Bircê ye. Bi hazirbûna hemî Kurda ye li vir. Çend gotinên min hene bes ana zû zû ez bêjim. Berî hemî tişt ez Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan û Serokê Herêmê Kurdistan Mesûd Barzanî li ser serkeftina Koban û Kerkûk û Şengal pîroz dikim. Ez bejna xwe li hember qundir qundirokê her şehîdek ji YPJ û YPG û Asayiş û Pêşmerge ditewînim. Ax lava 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 ez kê niha stranekê bêjim. Tu û zavê xwe lê ez bêjim Gîvara û şoreş Gîvara. Gîvara jî şoreşek e û zavê me jî şoreşek e. Ez dixwazim niha stranekê bêjim hûn ê werin niha nûvê nîvê vê sahê orte hûn ê sila yanê dibên sila vira dibên sila hûn ê bireqisin û piştî vê stranê Em ê mecalê vekin ji dawetvanên me re, hewna jî bi me re par bikin vê şahiyê. Lê bi navê hemî hazira, bi navê malbatê bûk û zave, bi navê we hemiya em dibêjin deha hezar pîroz be ji boy bûk û zavê me û çepkek mezin ji bo wan. Go, go. Agir ketiye dilê min. Xwedî Beje roya çavê min Çima dijmin dûr ketî Beje roya çavê min Rinda min, gewra min Çend sal e benda te me Lê çend sal e benda te me Rinda min, gewra min Çend sal e benda te me Lê çend sal e benda te me. Şo. Pir nêzîk mebe ho hîn hîn nebînin saet ew dide. Ev çima ku nanîne dil şewitî berfîne. Ev çima ku nanîne dil şewitî berfîne. Tu li xatirê Xwedekî nebêje xemgîn dîne. Tu bi xatirê Xwedekî nebêje xemgîn dîne. Rinda min, gewra min, çend sala dinya dem me. Çend sala li benda dem me. Rinda min, gewra min, çend sala benda dem me. Lê çend Çepik ne ji min re ye, çepik ji lava û ji şoreşê re ye. Benda dem me. Ez zanim dike min moçkê. Loka wile rûnên bilo xelk bireqsin. Baş e bes hûn germ bîn hûn ê bireqsin. Ne bes piştî saeta û diyê hûn germ bibin loka jî germ bibin. Fermo. Were. Hîvara giya bi xêr bê gelê hazira hezar carî pêrûz bê ev miraza aqîbet li mirazxwaza bê bi navî bavî zêve bavê behrî ji binyana gundî bircê nîvana giya silav dike dibê ehle û sehlen nîvanî dûr û nizîk hîr û hazir bî li ba şahiyê bi navî bavê bûkê. Îbrahîm Îbrahîm bavê Cemîl Binyana gundê Mabata nîvana giya silav dike hazira tevda dibê ehle û sehle ji nîvana tevda ra êlê niha em ê wextik xweş û delal derbas kin bi hunermendê şoreşê Melkûbaniyê Dîl kêlek YPG û YPJ. Hîro nîvanê me yê li Denîmark bi çepikên we û delalî tev hunermend Bangînê Efrîn Hukme Cemîl. Reşo veger. Efrînê Kurdo veger Efrînê Birînê her dişkînê Dilê Kurda dişkînê Reşo veger Efrînê Kurdo veger Efrînê Birînê her dişkînê Dilê Kurda dişkînê Reşo veger Efrînê Kurdo veger Efrînê Birînê her dişkînê Dilê Kurda dişkînê Reşo veger Efrînê Kurdo veger Efrînê Birînê her dişkînê Dilê Kurda dişkînê Reşo veger Efrînê Kurdo veger Efrînê Birînê her dişkînê Dilê Kurda dişkînê. Saet xweş. Spas. Tabê şahî ye û em hatine îro şa bibin û bireqisin û bikenin û biçepadin û bilexes yanê ne şahiyak normal e ji min re şahiya keça meriyê min e. Keça Mabeta ye û lawikê Bircê ye. Bi hazirbûna hemî Kurda ye li vir. Çend gotinên min hene bes ana zû zû ez bêjim. Berî hemî tişt ez Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û Serokê Herêmê Kurdistan. Oy û ku zavê me û çepkek mezin ji bo wan. Agir ketiye dilê min Agir ketiye dilê min Ewnakim çavê min Çima dijmin bi dûr ketî Bêje roya çavê min Çima dijmin bi dûr ketî Bêje roya Mesûd Barzanî li ser serkeftina Koban û Kerkûk û Şengal pîroz dikim. Ez bejna xwe li hember qundir, qundirokê her şehîdek ji YPJ û YPG û Asayiş û Pêşmerge ditewînim. Ax lava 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 ez kê niha stranekê bêjim. Tu û zavê xwe lê ez bêjim gîvara û şoreş gîvara. Gîvara jî şoreşek e û zavê me jî şoreşek e. Ez dixwazim niha stranekê bêjim hûn ê werin niha nûvê nîvê vê sahê orte hûn ê silo bi yanê dibên silo vira dibên silo hûn ê bireqisin û piştî vê stranê Em ê mecalê vekin ji dawetvanên me re hewna jî bi me re par bikin vê şahiyê. Lê bi navê hemî hazira, bi navê malbatê bûk û zave, bi navê we hemiya em dibêjin deha hezar pîroz be ji bo. Çavê min, rinda min, gewra min, Çend sal e benda te me Lê çend sal e benda te me Rinda min gewra min Çend sal. Çend sal e li benda te me. Şo. Pir nêzîk me be hîn nebînin saet ew didir.